Li gundewarê bajarê Dêrkê, Rojavayê Kurdistanê derdora 40 dibistanan ji aliyê PYD'ê ve hatine girtin. Bi destpêkirina sala nû ya xwendinê serbarî tevliheviya proseya xwendinê ku ji aliyê PYD'ê ve tê kirin, PYD di astengekirin û tevlihevkirina proseya xwendinê de berdewam e. Jêdereke taybet ji nava bajarê Dêrkê, Rojavayê Kurdistanê ji bo arkê ku nexwest navî wî were eşkerekirin got ku PYD deriyê derdora 40 dibistanan li gundewarê bajarê Dêrikê bi bihaneya nebûna xwendekaran girtine. Li ser vê mijarê mamosteyekî bajarê Dêrikê ji arkê re got, Eger bihaneya PYD'ê nebûna xwendekaran e, ew yek ne rast e. Lê her gundekî hejmareke mezin ji xwendekaran hene. Lê ew yek tê wateya redkirina xelkê û neşandina zarokên xwe ji bo dibistanên PYD'ê yên îdeolojîkkirî. Wî mamosteyî her wiha got, Ji xwe eger xwendekar hene û PYD'ê dergehên dibistana girtine, ew yek tê wateya ku PYD'ê dixwaze yekcarî zarokên Kurdan dûrî xwendinê bixe. Di her du bihaneyan de jî ziyandarê sereke xwendekarê Kurd e wate civak û pêşeroja nifşekî ji Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber rêbazên PYD'ê yên îdeolojîkkirî bi hezaran malbatên Rojavayê Kurdistanê berê xwe dane Şam û parêzgehên din yên Sûriyê ji bo berdewamkirina xwendina zarokên xwe. Hejmareke mezin ji wan malbatan zarokê xwe dişînin dibistanên li jêr kontrola rejîma Sûriyê ji bo misokirkirina danpeydana bawernameyên xwendinê ji bo zarokên xwe. Serbarî hejmareke din ku ji Rojavayê Kurdistanê koçber bûye ji bo pêşeroj û xwendina zarokên xwe.